Ev sale, sala herî serketî bû ji bo ekter Scarlett Johansson ya ku hat nasîn wekû ektera ku vê salê jimara herî bilind ya para çêkir. Filîmên wê yên wekû Captain America Civil War û Hail Caesar 1.2 bilyon dolar li seranserî cîhanê çêkirin. Hevkarên wê ekter Chris Evans û Robert Downey Jr. ketin di pileya duyê de bo ekterên jimara herî bilind ya para çêkirîn di vê salê de. Wan 1.15 bilyon dolar çêkirin. Ekter Margot Robbie ya ku di filîmên Suicide Squad û The Legend of Tarzan de bû, ket di pileya çarê de. Wê ev sale 1.1 bilyon dolar çêkirin. Di pileya pêncê de ekter Amy Adams e. Filîmên wê wekû Batman vs Superman Dawn of Justice, Arrival û her wisa Nocturnal Animals 1.4 bilyon dolar li seranserî cîhanê çêkirin. Her wisa di vê listê de ekterên wekû Ben Affleck, Henry Cavill, Ryan Reynolds, Felicity Jones û Will Smith bûn.